دەستێن خوا ڕادەکەم سەری خۆ دەتەوینم ڕوودنم لە ماڵا خودایە دلۆڤان ژێ هێوی دکەم ئارامiyê بنقوتینە dilê min dilop dilop li mirovahiyê were rehmê li xwezayê Xwedî derkeve. Dilê her mirovekî tije hêvî û daxwaz e, geh ji bo xwe, geh ji bo mirovahiyê, geh jî ji bo xwezayê. Di her olê de cihek heye ku mirov bi hêsanî dikare hêviyên xwe bilêv bike û dilê xwe hênik bike. Di hin baweriyan de mirov xwe ji gunehan dişon, di hinekan de jî mirov serê xwe datînin sicdeyekê qehr û kul û derd û daxwazên xwe dibêjin. Ew der cihê herî nêzîkiyê ku mirov xwe nêzîkî aramî û hêviyan hîs dike ye. Mizgefta mezin jî yek jiwan cihan e ku her roj bi hezaran mirov têne serdana wê û xwe di nava aramiya mizgeftê de dilxweş dikin. Mizgefta mezin yek ji mizgeftên herî kevnar a Mezopotamyayê ye. Piştî zayînê di sala 639 de ji aliyê musilmanên ku serdestên herêmê bûn li ser dêra Martomayê hatiye avakirin. Ev der amede. Deryên xwe ji gelek çand û baweriyan re vekiriye. Di himbêza wê de veşartiye dîroka qedîm a pirçandî. Mizgefta mezin a Xwedî mîmariyeke newazeyê jî di navenda vî bajarê hêja de cih digire. Di navbera deriyê Çiyê û deriyê Mêrdînê de hatiye avakirin. Piraniya mizgefta mezin ji keviran hatiye honandin. Lêbelê ji ber ku gelek caran hatiye nûkirin, ango restorekirin, di hin cihên wê de tuğle jî hene. Mizgefta mezin bi mîmariyeke cuda ku navê wê transept hatiye avakirin. Li gor şêwaza transept hewşa mizgeftê ya navendî heye. Hemû o de an jî cihên îbadetê li derdora wê hewşê têne avakirin. Mirov dikare ji sê deryan bikeve hewşa mizgeftê. Li bakur rojavayê hewşê beşa Şafiiyan heye. Li bakur rojalatê hewşê medreseya Mesûdî ye û li başûrê hewşê mizgefta navîn heye. Li rojhelatê hewşa mizgeftê jî hol an jî odeyên biçûk hene. Stûnên di hewşê de derdora hewşê dipêçin û stûn li her aliyên hewşê cuda hatine bicihkirin. Di navbera stûnan de navberek heye û di ser stûnan re dîwar digihin hev û nîv giloverekê çê dikin. Di hin cihan de stûn ji du perçeyan pêk tên. Du perçe danîne ser hev û stûneke dirêj derketiye holê.
دیوارên ku wekî nexşan hatine avakirin li hincên mizgeftê ji aliyê mîmariyê ve ji hev diguherin. Dîwarên li aliyên rojhilat û rojavayê mizgeftê wekî hev hatine honandin. Li ser deriyê têketina hewşê de pevçûna du ajalan hatiye niqişandin û li ser wê jî kîtabeyek hatiye bicihkirin. Di pevçûna ajalan de şêrek ji paş vê êrişî gayekî dike. Wateya nivîsarê û nexşa ajalan hêjî nepeniya xwe dihewîne. Li başûrê mizgeftê beşa Henefiyan cihê herî navendî ya mizgeftê ye. Ev aliyê mizgeftê bi bergeheke rast a du alî ku li navendê banê wan digihe hev hatiye avakirin. Ji ber ku ban di nîvî de digihin hev, di nîvê deriyan de mihrabeyek hatiye bicihkirin. Ev mihrabeyê dike ku wekî sê deriyên vê beşê hebin xuya bike. Harîm ango cihê îbadetê bi du deriyên ku li derdora wan valahiyeke ku li derdorê kember hene ve dibe hewşê. Li Rojhilat heft, li Rojava jî heşt kemberên dûj hene. Her aliyekî mihrabê ji sê lingên rêzikî hatine avakirin. Her lingek bi kemberên ziçikî digihe hev.
میهراب و منبرا مزگەفتێ di serdema Osmaniyan de hatiye nûkirin. Ji ber wê yekê nayê zanîn ku berê nûkirinê mihrab û minbera mizgeftê çawa bûn. Beşa navendî ya mîmariye bi pênûsan hatiye neqişandin. Hin aliyên banê mizgeftê jî bi heman awayê hatine neqişandin. Di dîrokêdekî jan civak, ol an jî şaristanî serdest bû be, her tiştên wê erdnîgariyê li gor xwe diguherîne an jî nû dike. Helbet mizgefta mezin jî encamekê vê çandê ye. Berî li cihê mizgefta mezin dêreke bi navê Mamator Ango Martoma hebûye. Lê ne derbarê sedema xerabûna dêrê de, ne jî derbarê mîmariya wê de tu agahiyên zelal tunene. Tenê di hin çavkaniyên dîrokê de tê nivîsîn ku li kêleka mizgefta mezin dêrek hebûye û nexşên wê pir xweşik bûne. Lê ev dêr dêra Mamator e, an yekî din e hêş nayê zanîn. Xwezaya mirov û dîrok çawa digihin hev. Li cihanê çend metre ducar cih hene ku mirov hestên xwe tenê di ber xwe de xwe bi xwe bêjin û li xwe mikur bên.
Xulên dîwarên bermahiyekê bi çend hêviyan tije bûye, li ser rên çend mirovan guhdarî kiriye. Li gel hemû şer û pevçûn û xwîna rijiyayî bermahiyên dîrokê çawa dikarin aramiyekê bê şîrov ve bê sînor û bê serûber pêşkêşî mirovan bikin. Bawerî mane ew bû ku ya nanê mirov bi hêviyan bi mirov dide xwarin. Mane ew ku dilê mirov bi xeyalên pêşerojê şa dike. Di nav dîrokeke qedîm de, di nav bermahiyeke bi giyan de, bi hemû aramiya xwe mirovahî deng dide. Mizgefta meziniya Amedê jî vî dengî belav dike. Ji dîrokê tîne, ber bi pêşerojê ve li ba dike.